Sibehu êvarê şeva tarî şemala kêyî tu Leyletul Qedr û beraetên nûra mala kêyî tu Çîçeka baxê îrem şox beşn û bala kêyî tu Bo Xwedê ke bêjim min kanê şehpala kêyî tu Dêm kitêbe zülf haşiye şerh û xala kêyîn tu Dîlbera gerden şefafî dîwana durra eden Nazikê mewzûn letîfî nexliya selwaçî min Gul libasî gul qiyasî gul enî gul perîxan Ah û deşta tatarê rehzana aska xetan Horiya baxê bihiştê çavxezala kêyî tu Qîlbegaha aşîqanê şengala ebru zirav Hate birca şaneşînê sedmeraîk çûn silav Dax û kovanê evînê sotî canê min tevav Extera subhê seîdê reş rihana te belav Filfila Hindistanê zülf û xalan kêyî tu Ew çi dême şahebaxe gulşena Darûlqerar Sed hezaran nal û awazên bilbil çarkenar Helqepêda dest û hatin eqreb û îlan û mar Nêrgiza şehleşepalê asîmanê mirxûzar Deb xemûşê lemfiroşê dem peyala kêyî tu